بله gelek spas ji bo we. Bi rastî mijara entegrasyonê ya di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xwesalîkî de û hikûmeta Sûriye jî alîkî dîva bêgiştî baş dixwast bo heta vêgavê. Dedî yani yek ji dosyên herî zehmet dosyên şervanên Qesedê bûn, endamên asayişê bûn yani dosye ewlekarî û emnî bûn. Lê di wan mijaran de pirsgirêk derneketin. Hêzên Qesedê wek Lîwa Tevlî Artêşa Sûriye bûn. Heman demê de yek ji dosyayên zehmet ew ên hêza ewlekariya Hundirîn in. Di bajarên Kurdan de meselen li Cizîrê bê, li Qamişlo bê, li Dêrikê bê, li Kobanê bê. Asayiş wek qama lê tenê girêdayî ew ê matbûn, girêdayî ser bi Wezareta Hundirîn ya Sûriye de. Ev mijarên yek yani mijarên herî zehmet bûn, çareserî tê de çêbû û gavên pir baş hatin avêtin. Di vir de pirsgirêk derneketin heta niha tenê di mijara vegerandina koçberan de. Nam yek jê koçberên Efrînê vegeriyan ew baş bû. Hinek kes mane li herêman Rojhilatê Furatê, hinek malbatên piranî wan jî vegeriyan. Tenê ya derket ya serêkaniyê. Ev mijarê ku derketinê nav du alî hene. Ew her du alî gorîn nêrîna me em dibînin, dixwazin ev mijarê entegrasyonê bi ser bikeve. Yek jê HSD ye, Hêzên Sûriya Demokratîkîn ya dînê jî hikûmeta Sûriye. Çawa em dibînin ku ev her du alî dixwazin ev proje bikeve. Nimûne li Livaniyê pirsgirêk derket. Êrîş li ser koçberan, koçberê ku vedigerin malên xwe hatine talamkirin, malê wan hatine dizîn, koçberên ev bi 7 sal bûn. Yan êrîş ser wan hatin. Di heman demê de bi giştî bajarê Kurdan li Rojhilatê Kurdistanê meş çêbûn derketin. Yek ji bajarên hane ku pirsgirêk lê derketî jî Kobanê bû. Dema ku pirsgirêk derket û êrîş yani li ser saziyan çêbûn, wê şevê wê êvarê Wezareta Hundirîn ya Şamê û hêzên asayişê bûn xwe gihandin serêkaniyê jî hinek kes li wê derê girtin ew kesên hane ku êrişî koçberan kirinî. Heman demê de hêzên ji Heleb de derbasî nava Kobanê bûbûn. Tenê ji bo sebemekî wê esasî hebû inu ev mijar kesek tarafekî sosyan fitneyê têda neke di ortê her du aliyan de ji bo ev mijarên entegrasyonê herin dawiyê. Niha bi giştî rewş hevdîtin hene do birêz Mazlûm Ebdî jî got ez bi nûnerê Şamê re rûniştime got nêrînê me pir nêzî hev dibûne û me gelek çareserî ji hin pirsgirêkar re dîtine. Yani bi giştî rewşa Rojavan hat di pêvajoyên baş re derbas dibe di mijarê entegrasyonê de. Mijarên dîtir hene êdî wê rayedarên Kurd yên li Rojavayê Kurdistanê wê çawa çareseriyê jê re bibînin em hîn heta niha wek nizanin em dişopînin.